têkoşîn e. Wek tê zanîn ku îro roja 19 Tîrmehê ye, rojeke pîroz e ji bo me. Yanî ez dixwazim ser vê rojê hinkî deng bikim. Ez vê rojê 19 Tîrmehê gelê Kobanî pîroz dikim û ez dibêjim yanî di wê hêviyê de bin her ku ku rojê 19 Tîrmehê zêde dibin êrîşê DAIŞ'ê ser me zêde dibin û ez dibêjim yanî rastî jî vê rojê hevdû pîroz bikin bi rehetî yanî her ku ku rojê 19 Tîrmehê zêde dibin êrîşê DAIŞ'ê ser me zêde dibin em dibêjim yanî hêza me heye quweta me heye em dikanin ber xwe bidin û hember wan bisekirin yanî. Navê me Herekol e, em niha di mewzî şer de ne li Kopirligen. Em ê îro rojeke roja pîroz e nî roja 19 Tîrmehê roja berxwedanê ye em bêjin. Sala çûnê di vir rojê de em bê komê çeta êrişa kantona Kobanî kir xwast Kobanî dest xwe xe ema di berxwedana Kobanî de hat şikênandin êrişa wan.